Sengera Rojava sengera parastina mirovahiyê ye. Bernameya Sengera Rojava Sengera Rojava. Belê guhdarvanê Dengê Gel ji bernameya Sengera Rojava em li pêşberî we ne. Mêvanê me ya vê hefteyê jî bi heval Egîd û heval Şiyar Kobanî re ye. Destpêkê em heval Egîd nas bikin. Niha ji bo taybet hevalên ku ku destpêkê şoreşê Gamûsa hevdu re li Helebê man, yanî yek ji wan hevalên ku mane yanî Şehîd Ciyan bû. Di serî de rastî jî kesayetek wek heval Ciyan û hemû hevalên ku ku destpêkê şoreşê û aniha jî ku şehîd dikevin mirov wan bi bîr tîne, rastî jî bejna xwe li beramberî wan ditewîne. Ji bo kesayet û Şehîd Ciyan mirov rastî jî dixwaze hinek mijaran bîne ziman, hinek mijaran binirxîne ku rastî jî xwedî kijan kesayetê de bû. Şehîd Ciyan yanî destpêkê şoreşê de demê ku ku em hatin hele hele destpêkê ku me şoreşê jin nas kir wekî hevalek jin me ew nas kir em rastî wê hatin. Heval Ciyan rastî jî xwedî kesayetekî wisa xwedî kesayetekî pir mezin bû û dikarî ku însanan bi xwe ve bidê girêdan. Xwedî mutewazibînek wiha bû, xwedî taybetmendîk wisa geş û germ bû ku ruxmî ev ewqas zorî zehmetî ku destpêkê hebûn, rastî jî însan bi rihê heyî de dida girêdan û rihek wisa mezin dida avakirin. Li ser wê bingehî niha destpêkê şoreşê de 2013, 14 de jî heta yanî li alanê Helebê wisa me hevdin nas kir. Piştî wê jî heval Ciyan hinek dûzelimê wê çêbû, hat vî milî Cizîrê û hat hinek xebatên cuda cuda hat da meşandin. Demek şûnda zate dîsa cardî derbazî Helebê bû. Demê ku cardî derbazî Helebê bû wê demê rastî jî yanî vegeriya yanî ew zate ji xwe him wek ruh him wek taybetmendî hemû wek ji xwe wek berî bû yanî. Rastî jî meselen rihê ciwantiyê, rihê her tim moraldayînê, rihê cesaretê, Bi rastiyê xetê jin bi însanan dane naskirin, rastî jî ew her li gel heval cihên hebû. Li gel wê rastî jî bi hevalê xwe bawerkirin hebû. Her tim ji bo hevalê xwe pêşeng bû. Ji bo wî alî de jî meselen ev wateyeke ku cesaret dayîn rastî jî wî alî de pir li pêş bû. Demek me bi hevdu re xebat dida meşandin her wiha rastî jî bi her awayî mirov demê ku însan binirxîne ku pêşengtî tiştek çawa ye. Meselen demê ku tu bi însanekî wisa re bidê bistînê. Demê ku tu ferq nekî ku ew yanî rastî jî ku yanî wekî ku em hele hele di xebatê eskerî de demê ku tu wî ferq nekî ku rastî jî rutbeyekî ji te mester e yan jî wekî wisa hinekî şêwazekî wisa teng nêzbûn çêbe yan şêwazekî dogme na demê ku wek ruhalî wekî ku tu çawa Nêzî her hevalê dibe bi giştî yek bi yekbûnekê nêzî hemû hevalan bibe, bi rihê geş, bi rihê moralê ku rastî jî ku mirov nêzî hemû hevalan bibe. Demê ku tu mirov wê yekê dibîne rastî jî xwezayî û laraq kombûnek li derdorê wê însanê çêdibe. Weke ku dîrokê de yanî dîroka kevn de Meseln çawa ku jin karîba ku vê yekê kom bike, çawa ku jin dikarîbû vê yekê ku yanî ji destpêkê dîrokê de dikarî ku bibe pêşeng, Heval Ciyan xwedî kesayetek wiha bû yanê dikarî ku ku wê pêşengtiyê heyî îspat bike, temsîl bike û rastî jî xwedî li wê xetê derbikeve. Tiştê ku me şexsê wê de ferq kirî ew bû. Û her wek dîtir niha heval Ciyan yanî di ciyanê de jî fermandar bû, di ciyanê de jî ciyan bû yanî. Rastî jî ciyan bû. Di her meyze dikir de diçû vir, dihat vi derê, li vir tevlê dibû, li vir pêş dixist. Her xwedî lêkolîn û Xuluqkar bû, her ava dikir û her wek dîtir jî dixwest ku her çim çawa her însanek wisa besît normal ciyan neke. Her dixwest ku vî karî de afirînerî, pêşketin her wiha bi şeklî meselen wisa her tim xwe jî xwe pêş dixist û derdora jî bi xwe jî wê astê de jî dida pêşxistin. Ê ser vî bingehî niha mesela yanî kesayeta heval ciyan wî şeklî de meselen ruhek wiha hebû. Taybetmendî dinyayê şehîdciyan çawa bû ku rastî jî xwedî taybetmendîke ku mezin bû yanî. Însanên mezin rastî jî bandorên her erenî li ser însanan didin avakirin. Ku kengî ba û li kir ba jî rastî jî mesela te ew bidî te rastî jî mirov qet yanî valatiyeke ku ku mirov rixmê ku hîç mirov çûndine malbetê nîn bû ew nîn bû mirov hîç wê valatiyê hîs nedikir yanî rastî jî belkî însanekî mezin bû bi hemû hestên xwe bi hemû hevaltiyê xwe bi te re jiyan dikir hevaltiyeke ku durist. Hevaltiyekî rast xwedî wê helwestê derdiket wiha bi tara ciyan dikir. Rastî jî ti carî ti deqeyê ku ew hevaltî kêm nebû û her li pêş însan vedikir. Însan pêş de dibir. Ger ku xwe bi xwe çiqasa pêş diket, ew qasê jî hevalên kêlek xwe jî hevaltî durist wiha bi şeklî dimeşe. Ku însan çiqasa gav davêje, însan çiqasa pêş dikeve, hevalê gel xwe jî wiha jî eynî bi şeklî gav pê dide avêtin û pêş dixîne. Ser vî esasî na heval ciya wê demê hebû. Mînakên wê ku pir mezin ku kesayetên pir mezin di bin komutantiya Şehîd Ciyan derketine, Şehîd Dilar Heleb e, Şehîd Mizgîn e, wê ku li Reqayê şehîd ketî, çend hevalên şehîdên dîtine, Şehîd Canda Welat e, çend hevalên ku wisa mezin mezin in, şehîd ketine ku rastî mesela yanî di bin fermandariya heval ciyan de wisa mezin bûne yanî li kêlek wê hevaltî kirine eslan de hevaltiyek durist dayî meşin dide ku niha navên pir mezin ji wan derketî û niha jî gelek meselen hevalên dîtir hene ku niha di nav xebatan de ne ku rastî jî hevalên wisa yanî hevalên pir hêja ne ku Niha berê bin fermandartî we de wisa xebat dane meşandin. Li gel şehîd ciyan meselen cî ku bêje zehmet e, nikarim, nîne, nizam çawa ew nîne yani. Taybetmendî wê de ew nîne meselen. Yani demê ku hatibû Helebê demekê ku rastî jî pir zehmet bû. Yani em û çeteyên de ku bi xwe xwe em nav hevdu de bûn. Em rastî jî dikarîbû yani xwedî li wê yekê derkevê temsîliyetê wê hele hele di nav wê qirîzê de ku yani ku hemû Zihniyetê ku zilam temsîl dikin, em li kêlek wê yekê jî ku wek jinekê çawa rengê xwe hebe, rastî jî çawa xwe tekoşîna xwe bidê meşandin û bidê qebûlkirin, rastî jî ev jî îrade, cesaret, wiha bi şeklî yanî însanek tiştekî wiha jî însan dixwaze ne tiştekî hêsan e ku tu biçî di esas de zihniyet bavaksalarî ye û hele hele ev zihniyetê ku îslamê radîqal di nav wan de jî ku ku meselen Me jî çawa ku li ber xwe da wek şoreşê heyî, em ê çawa ku dibêjin an şoreşa Rojava şoreşa jinê ye, bi rastî jî ew tişt di şexsê şehîdciyan de jî pir xweş derdikeve pêş ku rastî jî di wê anên zehmet de jî ew tişt kir. Piştî wê derbazî şerê ku Cez'a bûye, piştî wê re derbazî Dêrezûrê bûye ku ku rastê ku nû hatibû rizgarkirin, em ê ji xwe re negot bes, ji xwe re negot ez nikarim. Yanî tu carî ji hevala re çi guhan negotibû. Rêxistina çi wisa niha negotibû. Her digot temam rêxistin çi jî digot jî bê ku teredût were jiyankirin ew tişt jiyan dikir. Yanî wek dibêjin dibêjin şoreşger çavkurê diçe ser wek dibêje armanc û hedefa xwe. Heman wê tiştê. Erê rast e bi dilnizmiyê xwe bi mezinbûnê xwe wisa wiha jiyan dikir. Nedihêj got ku rastî jî ew Yanî çawa? Tey seroketiyê demê ku dinirxîne, dibêje meselen demê ku şehadetê Mehîr Çayan û Denîz Gezmîş, Îbrahîm Qaypaqayê çêbûye, dibêje min yanî ez bi xwe ne hazir bûm. Ema min ew pêwîstî dît ku ku ez rastî jî pêwîstî pêşengtiyek heye. Min ew bar hilda ser milê xwe, min êdî min xwe ji bo wê hêdî hêdî hazir kir. Ê niha di kesayetê heval jiyan de jî meselen belkî tam ji wî gorevê re ne hazir bû. Ema ew gorev. Bingeha partiyê şehîdin yanî. Eynen wisa ye. Rêber Apo dema dest bi fikra xwe kir jî bi bandorê şehîdan wisa dest. Erê îşte û her mesele rastî jî ku çiqasa amade bû jî mesele yan çiqasa carna hebû ne amade jî wê ku wî barî rake em rastî jî xwe xist bin wî barî de erkê şoreşê hilgirt ser milê xwe yanî barê vê şoreşê hilgirt ser milê xwe yanî kesayetek wê şehîd jiyan jî ku ser rê seroketiyê dimeşî heman tişt. Eynî tişt dikir yanî. Ke ji wî gurevî re hazir be, ne hazir be, çawa be, rastî jî bi rengê xwe, bi hestê xwe, bi tevlibûnê xwe ew dikarîbû ku xwedî li wê şoreşê derkeve, xwedî li wê yekê xweştir derbikeve. Yanî ji bo wê wiha bi wî şeklî bû. Duzelmeyê wê jî gel me çêbû. Duzelmeyê wê hat meselen beriya wê demekê bû em li merasîmekê bûn, em li moralekê bûn. Me hevdu dît mesela min jê pirsî min got rewş çi ye? Digot rewşê min pir baş e û ez ê rojekê ew bikim werim gel we. Wisa her yanî wisa ter wek ziyaret behs dikir wê demê. Pişt wê demek zaten neçû derbas nebû. Wê demê du zelme hevala çêbûn û heval jiyan derbasî gel me sazî bû. Ew wê demê diyatê de bû. Derbasî gel me sazî bû. Rastî jî bi eşqekê, bi cûşekê, bi rixmê ku demek kurt li derê ma. Yanî meselen demên pir dirêj li derê nema. Meselen sê çar meh bûn. Li wê derê ma ema rastî jî karîbû reng bide. Nêzîkbûnê wê yê gel, yê malbata re rastî jî yanî wek yanî xwe bi xwe jî wekî ku ferdek wê malbat nadidît. Yanî însanek wiha mezin bû yanî. Yanî demê ku te diçû te lê meyze dikir. Zor ji xwe da te di planê wê şexsî de her demek hebû ku ku her tim yanî zate çawa ziyaretê malbata bike, çû biçe serdanê malbata taybet erê erkekê xwe didît ku her tim Wê barê ku ku şoreşgerên ku mesela wekî çawa yanî wekî çawa heval Egîd yanî şehîd Egîd ê mezin û hew hevalên dîtir hene ku barekî ser wê milan e ku ev milet jî. Yanî parê xwe li ser me heye, pêwîst e mirov xwe pê de yanî wisa dibêjin xwe jê qut neke, xwe jê qut nebîne. Her ew jî wisa li ser milê xwe bar didît ku wiha ciyan bike. Zate her wisa yanî xwedî hezkirinek pir mezin bû di nava milet de. Navê min Şiyar Kobanê, ji Kobanê me û 2013 tevlî partî bûme. Belê heval Şiyar wek tê zanîn Şoreşa Rojava gelek berdêl û gelek şerên ku tê de çêbûne û qehremantiya ku di vê derê de hat dayîn û yasmê cîhanê bû heye. Di wek dibêjin girêdayê vê mijarê girêdayê şer jî li Şengalê wek tê zanîn komkujiyên gelek mezin wê derê derbas bûn. Û ji ber tu bi xwe di şerê Şengalê de maye, em dixwazin çîroka Şengalê ji te guhdar bikin, ji ber tu bi xwe temaşevanê wê derê bû, yanî bûyerê wê derê te bi xwe bi xwe didît. Tu bikaribî ji guhdarvana çîroka Şengalê bêjî kerem kir. Belê heval, serî de em tevayî şehîdên şoreşê û taybet ê Şengalê, berxwedana Şengalê em hemûyan bi bîr tînin, bejna xwe hemberan ditewînin. Tê zanîn ê ku di dîrokê de herî zêde wisa bûye hedefa êrîşan qetlîama re kuştina re derbas bûye jî civaka Kurd e. Yanî bi hemî alî xwe ve heta niha ti hebûnekî wî, çandekî wî, zimanekî wî nehatiye qebûlkirin û dayîn bi êrîşê him eskerî, him siyasî, him îdeolojîk wek asîmîlasyon, qirkirina çandî bi her awayî komkujî û êrîşa re rû bi rû maye. Yek jî ji van civaka me Êzîdî ye bêguman ê ku xwe wek parêzvanê wê xakê dît dema ku êrîşê DAIŞ'ê çêbûn 2014 ew civak bi êrîşa re bi qetlîamê re kuştinê re li hember hovîtiya DAIŞ'ê hîştin pişta xwe danekê neparastin û her wiha alan vala kirin henî ji DAIŞ'ê re vekirî hiştin. Gelê Şengalê ji mirinê re vekirî hiştin ji êrîşê DAIŞ'ê re. Niha di ew kê de yanî di dîrokê de mirov binêre yanî wisa taybet civaka me Êzîdî wek bi giştî miletê Kurd jî feqet bi taybet civaka Êzîdî ti civak, ti milet, ti welat bi vî awayî qetlîama re rû bi rû nemaye. Bi rastî ev heqîqetekî xwe heye civaka Kurd ew qas dîrokekî xwe yê bi êş ew heye yê ku ser bala mirov dikişîne hestê mirov dibe sedema toreldanê bi vî şeklî ew kekî xwe heye atmosferekî xwe tarîxekî xwe bi vî şeklî heye. Tê zanîn Sîracê 2014 bi giştî hema hema bêje alanê me wek hêzên YPG YPJ bi giştî Rojava di nava şerekî herî mezin de bû. Yanî parçeyê vî jî ê vî şerî jî herî zêde li Kobanê û Şengalê tê naskirin. Alanê Cizîrê de jî heye feqet bi giranî Kobanê û Şengalê ne. Taybet vê berxwedanê Şengalê bala dinyayê giştî kişand. Yanî pir însan di derve de hatin li wê berxwedanê nihêrin û pirs kirin û û ew hêzê wê derê şer dikin kî ne girdeyê kê ne ê ku nas nedikirin filan û bi vî awî pirs dikirin pir pê bandor jî bûn. Taybet pêşengtiya felsefa Rêbertî de yanî wek YPJ dema ku wisa bi vî şeklî çaba wan û fedekartiya wan dinêrîn daha jî tir bandorê xwe dikirin çimkî di welatê wan de jin bi vî şeklî ne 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 azad in bi vî şeklî ne bi îrade ne bi bawerî ne wisa ne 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 ku şer dikin ji bo wî jî bala wan daha dikişand yanî bala wan ramanê serokatî paradigma serokatî daha zêdetir dikişand. Vê ewkê de em dikarin navê gelek hevala bêjin yanî qomutanê me wê demê hevalê Şoreş Xenis bû em dikarin bêjin ewî ser qordîna wî ser hêza fikra wî ser tecrûbî wî ser zanebûna wî ser aqilê wî ê şer em dikarin bêjin miletê Şengalê wê demê bi hate rizgarkirin û ji êrîşê hemberî êrîşê DAIŞ'ê derbasî alanê Rojava hate kirin. Di vir de keda hevalê şoreşê mirov ti carî ji bîr neke ji ber ku vî hevalî 24 saet yanî 24 saetê xwe dida mijûlbûna ku em bikar vî miletê xelas bikin. Rojê destpêkê de wexta ku midahla ji alî hêzên YPG YPJ de çêbû yanî tê zanîn ew xeta sinor heye ew jî dest hêzên PDK de bû bi êrîşê destpêkirina êrîşê DAIŞ'ê de vana vala kiribûn. Wexta ku ev xeta hatine girtin bêguman şehîd jî çêbûn û birîndar jî çêbûn. Weke heval Viyan, weke heval Evrîm, weke heval Rizgar û her wiha gelek hevalê dîtir dikare bêjim yanî fedakartiyekî wisa xwestekekî wisa û wisa bi hêz çûne ser dijmin ji bo rizgarkirina civaka me Êzîdî a ji nava zinarên çiya di ti dîroka şeran de nîne. Yanî şerekî bi vî rengî bi îrade, bi ser xwestekê hezkirinê xwe hemberî gelê xwe, hember xwesteka xwe di ti dîroka şeran de nîne. Ê tabi di vê ewkê de vê yanî di vî şerî de rastiyekî xwe jî heye heta niha jî bi hezaran kesî ne diyar Hîn de ew kê de hene yanî di nava civaka Êzîdî de hene ev ya tê zanîn yanî qetlîamekî herî mezin re derbas bû yanî ji îsanê heft salî bigire heta heftê salî ew germa havînê ew ew germa wê demê yanî bi hezaran însan wisa di cinazî wan di çola de ma tîma birçî man serê hêzê midehrekirina hêzê YPG YPG bêguman di hefteyekî de em dikarin bêjin Korîdorekî hate vekirin, alanên alanên çiya, alanên stratejîk hatin girtin bi berxwedanî, bi şehadetan, bi îradekî xort, bi hezkiriyê xwe hemberî gelê xwe korîdorek hate vekirin ewlehî û civaka me Êzîdî derbasî milê Rojava kir. Bêguman di wê demê de jî hema bêje gelê me yê Rojava bi şeklê giştî ket seferberî yanî ket pêşwaziya civaka me Êzîdî. Ew jî tabî ve mirov nikare vî tişî paşguh bike, pêwîst e mirovê Pênasekî lê bike ku gelê Kurd rastî jî xwedî hev derdikeve. Yanî di tarîxê de civakekî wisa ku hevdu xwedî derdikeve, hevdu pêşwazî dike, ne wekî hinek kesî dîtir daîm navberî wan de nakokî hene, şer hene, ew hene ne bi vî şeklî ye. Yanî wek zarokê xwe dihesiband, wek malbatê xwe dihesiband, heta em dikarin bêjin cî ku malê xwe jî vala kirin, civaka me Êzidî tê de bi cî kirin. Feqet wek hêzî leşkerê jî wê demê karim bêjim ew germa havînê Yanî di nava şertên bê îmkan de berxwedaniyekî îradekî mezin hate nîşandan. Çimkî ew dem yanî hêzê ku jî digotin çeteyên DAIŞ'ê vana teqwiye û hêz û hêza teknîkê û sîlehê ku ji Mûsilê girtin Mûsil di rojan de dagir kir ew sîleh anîn hemberî me wê xeta Şengalê li hemî dan bikaranîn. Feqet ev ya hîç pêşiyan pêşiya hevala nebû nebû asteng. Di vê ewkê de şehîd jî çêbûn. Yanî dikare bêjim piranî hevala wisa rihê fedayî dane pêş xwe ji bo civaka me Êzîdî. Di vê çarçoveyê de dikare bêjim qiyameta şer çêbû û bala dinyayê jî kişand. Yanî dikare bêjim heyetên derve ku hatin pirs dikirin û lê dinêrîn heta dikare bêjim dev yanî ser erdê ne milekî di hewa de dişopandin, hewa de teqîb dikirin. Ew jî yanî felsefa serokatî û ev hêzên ku hey cuda cuda bala wan dikişand. Tê zanîn ev xeta korîdora Şengalê heta hudûdê Rojava diket are yanî nuqtekî stratejîk bû. Çimkî ew xet yanî xeta Til Koçer û Til Hemis Holê dikir yek yanî bi heva girê da wisa çarkoşeyek bû. Ji bo vê jî cihekî girîng bû, ji bo wana jî girîng bû ji alî erdîngerî cografîk de, stratejî de ji bo wana jî girîng bû, ji bo me jî pir girîng bû. Vê derê de demekî dirêj berxwedanekî wisa pir mezin hate meşandin. Dikare bêjim wê demê cara yekemîn bû wisa min hevalê şehîd didîtin, wisa min birîndar didîtin. Feqet tê bîrî min wê demê yekemîn car dema ku me hevalekî şehîd dît, yanî hevalek ku hevalek şehîd ketiye, çimkî mijûlbûn bû, çatişme bû û teqereqa sîleha bû, mesafet jî nêz bû. Wexta ku em çûn ser xwe bigihîjin heval ji bo em heval derxin, me nezanî şehîd e. Wexta ku min dît şehîd e, carê yekemîn wisa me hevalê şehîd didîtin. Yanî berî wê demê me hevalê şehîd nedîtibû. Wexta me cara yekemîn hevalê şehîd wisa dît, dikare bêje heval wisa şer dikirin, heval rûniştî bûn. Ez ser wî hevalî wisa bi cemî hevalî rûniştim. Dibêjin carekî min te tiştekî wisa te şoxek çawa derbas kir? Yanî bêguman çêbû. Çêbû feqet heman demê de helo hestekî toledanê jî çêbû. Zilma ser mafê me ser mafê me ser çanda me ser welatê me hate bîra mirov. Yanî mirovê xwestekî vî hevalî çawa bicîbînê. Xwestekî malbata wî ça bicî bîne, xwestekî civaka wî ça bicî bîne û vî hevalî yanî heta vê derecê bêyî ku ti telîmatekî bigire, bêyî ku ti kes jî re bêje tî birçî bêxew bi şeklekî westandî 24 saet bê navber mijûl bû heta wê deqê ku canê xwe da. Belê guhdarvanên Dengê Gel bi heval Egîd û heval Şiyar Kobanê re em gihîştin dawiya xeleka xwe, heya xelekeke nû û mijareke nû bimînin di nava xêr û xweşiyê de dem baş.